Reşnivîsa dawî nameya Kongrê Sûçî ku ji 12 xalan pêk tê, berî ku bê lidarxistin hate belavkirin û tê de tekezî li ser çareserkirina krîza Sûriyê li gorî wan 12 xalan hate kirin. Berî ku Kongrê Sûçî bê lidarxistin, reşnivîsa dawî nameya Kongrê Sûçî hate belavkirin ku ji 12 xalan pêk dihat. Di daxuyaniyê de tekezî li ser çareserkirina krîza Sûriyê li gorî wan 12 xalan hate kirin. Yekem, pabendî bi serweriya Komara Erebiya Sûriye ango dewleta Sûriye û serxwebûn û selametiya wê ya herêmî. Her wiha pabendî bi yekparçeyiya Sûriyê û rêzgirtin li wê yekparçeyiyê û nabê tenazul ji parçeyên Sûriyê yên ku hatine birîn jê bê kirin. Gelê Sûriye wê pabend bê bi vegerana colana Sûrî li gorî yasayên navdewletî û belgenameyên Netewên Yekgirtî. Duem, pabendî bi tevahiya serweriya Sûriyê û qedexekirina destêwerdanê di karûbarên navxweyî yên Sûriyê de û Sûriyê wê bi erkê xwe navdewletî di çarçoveya civaka navdewletî û herêmî de rabê. Sêyem, gelê Sûriyê wê biryarê li ser paşeroja Sûriyê bide di rêyên demokratî ve mîna sindoqên dengdanê û ji mafê gelê Sûriyê ya sîstema xwe ya rêvebirinê hilbijêrê bibe tu fişareke derekî. Çwarem, Komara Erebiya Sûriyê ango dewleta Sûriyê wê demokratî bê û li ser binemayên yeksanbûnê wê bê avakirin bibe cudabûna ol û netewa. û yasa di Sûriya nû de wê serwer bê û azadî wê parastî bê û gendelî wê bê jinavbirin. Pêncem, dewlet wê pabend bê bi yekîtiya niştîmanî û divê bi dadperwerane teamulê li gel hemû pêkhateyan bike. Şeşem, damûdezgehên dewletê wê di karê xwe de berdewam bin û wê karê xwe pêş bêxê û jê erkê damûdezgehane jêrxaneya giştî û kesayetî biparêzê û divê derfetên kar ji bo hemû welatiyên Sûriyê birexsênê bibe cudayî di bin siya yasayê de. Heftem, avakirina artêşeka niştîmanî li ser binemaya niştîmanbûnê û erkê artêşa niştîmanî parastina sinûrê Sûriyê ye û gelê Sûriyê ji gefên derekî û tîrorê û damûdezgehên ewlekariyê yên dewletê wê ewlehiya niştîmanî biparêzin û wê di bin siya yasayê de kar bikin. Heştem, redkirina hemû corên terorê û tayîfgeriyê û pabendbûn bi rûbirûbûna terorî û tayîfgeriyê û rêgirîkirin li belavbûna teror û tayîfgeriyê. Noyem, parastina mafê mirovan û azadiyê bibe cudabûn navbera pêkhatên Sûriyê de û dîtina rêge çareseriyekê ji bo parastina mafê mirovan û azadiyê. Her wiha peydakirina derfetên kar ji bo jinê bi rêjeya 3%. 10, Sûriya şanaziyê bi nasnameya xwe ya niştîmanî û dîrokî û hemerengiya rewşenbîrî û olî dike. Her wiha divê pêkve jiyan navbera pêkhatan de û kultûr parastî bê. 11, nehiştina hejariyê û parastina kesên bêtemen û kesên destkurt û kêm endam û rexsandina derfetê ji bo vegerana koçberan bo Sûriyê û pêşkêşkirina alîkariyan ji bo wan. 12, parastina folklorê niştîmanî û kar ji bo nifşên paşerojê li gorî peymanên navdewletî û daxuyaniya UNESCO.